Silah var baş van Nûçeyên ku me amade kirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim pêşî em biçin Rojavayê Kurdistanê tekîliya di navbera Rêveberiya Xwesê û Şamê de pir xirab e, alozî hene. Rêveberiya Şamê tev nagere ka em binêrin nûçeyên ku hatine amadekirin çi ne? Hevserokê Ofîsa Pêwendiyên Giştî yê Encûmena Sûriye Demokratîk Mesedê Hesen Mihemed Elî diyar kiriye. Pêşî em cih bidin daxuyan yewî. Dibêje hikûmeta Sûriyê bersiva rêveberiya Xweser nade. Hesen Mihemed Elî got her çend danûstendin bi temamî nehatibin rawestandin jî hikûmeta Şamê pêvajoyê aloz dike tenê giraniyê dide dosyayên ewlehiyê yani bi aliyê eskerî ve eleqedar dibe. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesê de piştrast kir ku hikûmeta Sûriyê di danûstandinan de astengiyan derdixe, zehmetiyan derdixe. Mihemed Elî her wiha got em nikarin bibêjin danûstandin di navbera Şam û Rêveberiya Xweser de bi hemî aliyê xwe ve hatine rawestandin. Tiştekî wisa em nabêjin lê hikûmeta Sûriyê astengiyan derdixe, danûstandinan aloz dike. Yani kevir datîne pêşiya rêveçûnê. Lîsteya fermandarên Qesedê bê bersiv maye. Ev numûne ye. Mesela weke numûne Qesedê di meha borî de lîsteyekî fermandarê xwe pêşkêşî hikûmeta Sûriyê kiribû, dengek mezin vedabû, herkes ketibû heyecanê. Ev lîsteya fermandaran ji bo ku tevlî artêşa Sûriyê bibe. Lê heta niha Rêveberiya Şamê pir balkêş e li ser vê mijarê tu bersiv nedaye Qesedê, bersiv nedaye Rêveberiya Xweser. Rola Amerîka û peymana dehê adarê wekê mînakekî din. Hesen Mihemed Elî li ser rola Amerîka jî destê şan kir. Di demên dawiyê de hin danûstandin li ser rewşa Helebê û Reqayê çêbûne. Amerîka hewl dide projeya xwe bi ser bixe, dixwaze peymana dehê adarê bi her du aliyan bide pêkanî. Lê çi qas bi ser dikeve di pratikî de kifşe. Pêşketin tune ye. Şam tenê dosyayên serbaziyê dixwaze. Hesen Mihemed Elî teqez kir ku Rêveberiya Xweser amade ye hemî dosyayan di nav de dosyayên aborî heye, çavkaniyên xwezayî heye li gel Şamê guftûgo bike. Dosyayên aborî ev dahata deryê sînor yani çi qas peretê diçe ticareta navdewletî, çavkaniyê xwezayî jî xastewî petrol e. Yani merov vana çewa di nava xwe de parve bike em hemî amade ne nîqaş bikin. Lê Rêveberiya Şamê niha dibêje ji aliyê eskerî ve xwe tune bikin. Yani xuya ye mesela qas ecêbe ne Rêveberiya Şamê behsa dabeşkirina dihata petrolê nake. Em petrola dêre zorê di nava xwe de çewa parve bikin, petrola Remelanê em çewa parve bikin behs nake. Xuya ye planekî wan ê fitne fesadî heye. Xuya ye ew dixwazin Rêveberiya Xweser ji aliyê eskerî ve qels bikin, Qesedê bêçek bikin, YPG bêçek bikin, paşê jî di derbekî de êriş bikin, hemî çavkaniyên aborî bi dest bixin, zeft bikin bi alîkariya dewleta Tirkiye. Ev e. Ez bi xwe di encamê de vê dibînim. Ji ber vê yekî vê gavê behsa meseleyên aborî nakin, dosyayên çavkaniyên xwezayî nakin. Wekî din sebeb çi ye? Sebeb ev e. Ji ber ku aniha eger werin bi Rêveberiya Xweser re peyman çê bikin, em gaz û petrol em çawa parve bikin nava xwe de ev dibe peyman. Ew xwe nêzê vê meselê nakin. Li gorî gotina berpirsê Mesedê hevano hikûmeta Sûriyê tenê godûbêjkirina dosyayên leşkerî ewlehiyê derdixe pêş, amade nine li ser dosyayê din biaxive. Biryar bû yani qirar hatibû girtin piştî vegera Ehmed Elşara ya ji Amerîkayê hevdîtin bihatane kirin, diyalog çê bibiya heta niha tu tişt çê nebiye. Ji bo hevdîtinan jî dem nehatiye diyar kirin. Mesela ev yek çi nîşanê me dide divê hikûmeta Şamê êdî gavan bavêje. Yani ji bo guftûgoyê, ji bo diyalogê demekî diyar bike randevû bide me. Ya bala we dikişîne yek aliyê ku randevû dixwaze peymana dehê adarê zû bi zû pêk were Rêveberiya Xweser e. Şam xwe nêz nake. Vaya xeter e. Rêveberiya Xweser dibêje hevanan berpirsyareke din jî daxive. Berpirsê Ofîsa Rêveberiya Xweser ya Şamê Ebîd Kerîm Ömer radigihîne heta niha ji bo pêkanîna peymana dehê adarê tu pêngavên pratikî nehatine avêtin ji aliyê Şamê ve. Ömer desthilata nû ya Sûriyê ya Ehmed Elşara
bi dereng xistin û astenkirinê sûcbar kir. Li ser rewşa dawî ya danûstandina bi hikûmeta navendî re diyar kir ku Rêveberiya Xweser yani Rojavayê Kurdistanê ji bo pêkanîna hemû xalên peymana dihê Adarê amade ye. Ömer Balkişan ser wê yekê ku hevdîtin tenê di çarçoveya nêrînên erenî de mane. Yani herkes dibêje baş e, pozîtîf e, erenî ye. Tenê ev e ama pratik sıfır. Rêveberiya Xweser destnîşan kir ku heta niha tu danûstandinên ciddî li ser mekanîzmayên pêkanîna peymana dihê Adarê nehatine kirin. Li ser hevdîtinan her wiha got tiştî ku heta niha hatine kirin rêzê hevdîtinên erênî bûne. Yani me hevdîtin pêkanî erênî ne. Halbekî Aldar Xelîl wê rojê got hevdîtinê ku em çê dikin bi Rêveberiya Şamê re saetekî 2 saat 3 saat bi 7 saetan nabe. Gelek mijar hene dibe em guftûgû bikin. Evana bi hefteyan didomin. Em biçin ser masê, dora masê em saetekî li hev bicin em bêjin temam erênî derbas bû. Tu tiştekî erênî derbas ve tune ye. Mijarê me gelekin. Em her du alî di nava dewletekî de, di nava welatekî de bi hev re dijîn. Meselê me hene divê em şev û roj di nava hev de bin em nîqaş bikin. 2 hefte, 3 hefte civîn divê lazim in. Ji ber vê yekê Ömer li ser hevdîtinê her wiha got niha mesela peymana Mazlûm Abdî û Ehmed Elşara. Abîd Kerîm Ömer bi bîr anî ku heftê cotmehê lehevkirinên girîng hatibûn kirin, ev lehevkirin di navbera fermanderê giştî Qesedê Mazlûm Abdî û Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed Elşara da pêk hatibûn. Berpirsê Ofîsa Rêveberiya Xweser ya Şamê naveroka lehevkirinan bi vîya we eşkere kir. Lehevkirin li ser mekanîzmayên tevlîbûna Qesedê û hêzên ewlehiya navxwayî yani asayiş a nava saziyên parastin û navxwayî bûn. Heta îro ji bo pêngavên pratikî gav nehatine avêtin. Em dibînin ku berpirsyarî bawekî eşkere dikeve ser melê desthilata veguhêz yani hikûmeta Şamê. Ev deshilat bêyî sedemên zelal demê dirêj dike. Wext wenda dike astengiyan derdixe. Acaba hevano, acaba dibêjim eger wext were wendakirin dem dirêj bibe gelo ne ji bo menfaetê Kurdan e? Yan Kurd dikevin zirarê. Ew jî heye. Ew jî heye. Êdî hevalê me stratejîst spor dikarin ser bifikirin. Li Rojavayê Kurdistanê tekîliya di navbera Rojava, Şam da eger dereng bikeve li gor fayda me ye yan zirara me ye. Dereng xistina civînan derfetên pêşketinê asteng dike. Em li gel diyalogê ne, em li gel çareseriyê ne, em wana dixwazin. Erênîbûn pêwîst e lê divê veguhere gavên berbiçav. Ji ber ku pêwîstiya Sûriyê bi kiryaran heye, bi pratikê heye, ne bi sozan. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ez dibêjim hat femkirin rewş niha wisa ye. Hevdîtin xitimîne, tu pêşketin tune ye, Rêveberiya Şamê xwe nade ber meselê, dixwaze ji aliyê eskerî ve Rêveberiya Xweser zayıf bike. Rojekî din bi dewleta Tirkiye re di derbekî de weke darbe, weke operasyonekî berfireh êriş bikin ser Rojavayê Kurdistanê. Dibe ku hevano, tiştî ku em vê derê dibêjin bila bikive qeydan jî, dibe ku di demên pêşme de tam wextê ku zayıfî çêbû, Amerîka jî hinekî sis bû, dewleta Tirkiye Rêveberiya Şamê dikare bixe nava hereketê bi çeteyên xwe re. Pêvajoya li Bakurê Kurdistanê jî dikarin xirab bikin. Hevalekî dipirse, dibêje Durzû Elewî vekirî federasyonê dixwazin, em gelo çima Kurd vê yekî vekirî nexwazin, tenê dibêjin em Sûriye ne navendî dixwazin. Erê rast e. Erê rast e. Yani şertê me û şertê wan ne weke heve hevano. Ême Rêveberiya Xweser heye. 14 sal e Rêveberiya Xweser heye, me îlan kiriye. Li gorî xwe me carekî sîstema kantonal, konfederasyon ava kir. Anha yani marifet ne nave, ne federasyone. Mesela pergala ne navendî tê mana federasyone. Tê mana ku tu bi xwe xwe rêve dibî. Asayişa te heye, artêşa te heye, aboriya te Xweser e. Nav ne mühim e. Mesela Durzî û Elewî niha dixwazin. Ama ême em naxwazin ji ber ku ême heye. Di pratikê de heye. Tiştekî em bixwazin tune ye. Em dibêjin em biparêzin. Tişte heyî.
Mesela anha niv devlete Rojava Kurdistan'ı eğer em bikaribin Rojava bi vî şekli biparêzin ev bes e. Çawa biparêzin statüya fermî çêbibe. Mesela devlet çawa ku li başûrê Kurdistanê tên konsolosxaneyê xwe vedikin li Rojava jî eğer vê bikin li Qamişlo, Reqa, Dêrê Zorna Hesekê eğer bikaribin konsolosxaneyê xwe vekin veya serkeftin. Tê wê manî ku nas dikin. Me dixwaz dewleta Tirkî jî nas bike. Yani şertê me û şertê Elewî û Durziyê ne wekî heve ême em pir li pêşin. Em nîv dewletin li Rojavayê Kurdistanê. Mesela Elewî Durzî anha petrol di destê wan de heye? Na. Balafirgeh heye di destê wan de na. Artêş heye mîne Qesedê destê wan de na. Ew jî feqîrana tên ji Qesedê alîkarî dixwazin. Qesedê niha ji artêşa Sûriyê a Şamê pir bihêztir e. Ji ber vê mesele ne ew e. Ême rewşa me baş e divê em bikaribin awî bikin fermî. Meşru bikin di qada navnetî de. Derdê Kurdan vê gavê ew e hevan na. Şaxewan Abdullah daxife. Şaxewan Abdullah kî ye? Ev camerê ku hûn dibînin ser ekranê endamê Komîteya Navendî ya PDK ye, Partî Demokratîk Kurdistan. Şaxewan Abdullah dibêje eger milletê Kurd, siyasetmedarên Kurd nebin yek ew ê li Bexdayê wenda bikin. Şiyariyekî pir ciddî dide. Abdullah ragihand ku eger aliyên Herêma Kurdistanê baweyekî belavbûyî ji hev cuda herin Bexdayê ew ê beşekî mezin ê mafê xwe ji dest bidin li Bexdayê. Li gorî gotina Şêxewan Abdullah perçebûna Kurdan ya li Bexdayê wê zirarekî bigîne pêgeha Kurdan li Bexdayê. Çi ne? Hin numune hene. Mesela eger yenekê bi tena serê xwe here Bexdayê, PDK bi tena serê xwe here Bexdayê weke du partiyên ji hev cuda mafê nêzîkî dê heta 15 kursiyan dişewite. Wenda dikin. Wenda dikin. Li ser para Kurdan a di kabîneyê de ya yani ew hikûmeta ku nû saz dibe li Bexdayê para Kurdan çiqas dike çend kursî çiqas wezaret dibe para Kurdan behsa wê dike dibêje ya baş ew e Kurd pêşî wekî pêkhate daxwaza hemû mafê xwe bikin ne wekî partî tu weke partî behsa mafê xwe bikî tu kêm bi dest dixî ama weke Kurd weke pêkhate tu daxwaza mafê xwe bikî û dibe tiştekî din serkeftinekî zêdetir dikarî bi dest bixî. Serdema kabîneya Ebadî Kurdan karîbûn 6 wezaretan werbigirin. Lê piştre çi bû? Ji ber beşdarnebûna hemû aliyên Kurdan ew hêjmar ji şeşan daket 4 wezaretan. Loma dibe ku Kurd hemû postan wergirin paşê jî di nava xwe de parve bikin. Yani eger baqil bin biçin Bexdayê dikarin 6 wezaretan bi dest bixin paşê di nava xwe de bixwe parve bikin. Yani yenekê PDK yan jî partiyên din êm serketine dikarin nava xwe de parve bikin. Ya mantık ya baqil ev e. Mesela maaşa heye dibe hêjî hal nekirine. Eger dibe em wara bikin rêkberî em dikarin maaşê xwe jî ji dest bidin. Pêşniyazekê nû dike dibêje mijara maaşan tevlî danûstandinên siyasî bikin. Di van meseleyên bi destxistina wezaretan de yani bixin bazarê. Danûstandin di demekî de ne ku metirsî xeterî li ser maaşên du mehan hene ên karmendên Herêma Kurdistanê. Du maaş nehatine dayın. Ev dike milyonan dolar hevan wisa kêm nine. Dikare wekî nîşaneya niyeta pak daxwaz ji aliyê Iraqê were kirin maaş mûçeyan bişînin da ku pirsgirêk çareser bibe. Wezîra Darayî ya Iraqê heye navê wê Teyf Samî ye. Ew wî sûcbar dike wekî keseke ne siyasî pênasê dike dibêje ez texmîn dikim ku Teyf Samî wê carekê din neyê hilbijartin weke wezîr. Ew ê neyê wezîfedar kirin. Çima? Ji ber ku ne tenê Kurd jî acizin aliyê din ên Iraqî jî jê gelekî acizin û ev mesela mûçeyan da herî zêde jî wê problem derxistiye. Teyf Samî. Heta pêşemî Dadgeha Federal ya Iraqê çav li rêya encamên hilbijartina pesend bike, eşkere bike. Piştî pesendkirina navan li gorî maddeya heftî û dudiyê ya Destûra Bingehîn ya Iraqê tenê 15 roj li pêşiya yekem rûniştina parlamentoyê heye loma divê alî ji niha ve li hev bikin. Lez bidin li hevkirinê. Hakan Fidan hevan Hakan Fidanê we çûye Tehranê. Li wê derê
dijberiya Kurdan dike. Hakan Fidan çima dijberiya Kurdan dike ji ber ku karê wî ew e. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan ji bo serdanekê fermî çû Îranê. Hakan Fidan li Tehranê bi Wezîrê Karê Derve Îranê Abbas Irakçî re civiya piştî civînê konferansekê hevpeş ya rojnamegeriyê li dar xist. Ev her du wezîr jî dijberiya Kurdan dikin hêvandan. Hakan Fidan da zanîn ku ew Irakçî di platformên navnetewî de pir caran têne cem hebûdû, hemû pêşketinên girîng bi telefonê jî di nava xwe de guftûgo dikin ji ber hevkariyê spasiya hevtayê xwe kir. Hakan Fidan ji berê ve dibêjin însanekî nezê Tehranê ye, nezê Îranê ye. Yani ji gotina Îranê dernakeve. Hakan Fidan got ji bo pêşxistina bazirganiyê divê gelek tişt werin kirin, bi taybetî jî bikaranîna bi bandor ya sînoran. Divê em hêjmara deriyê sînorê xwe zêde bikin, divê em deriyê sînorî çalaktir bikin, yani aktiftir bikin. Fidan balkişan ser wê yekê ku nüfus aboriya İran û Tirkiye mezin e, her du civak gelekî nêzîkê hebûdine û hêjmara wan jî pir zêde dibe her roj. Mesela dibî merû çi wat kare pêş bixe, hem hêjmara deriyan zêde bike, hem jî İranê plan kiriye li Wanê konsolosxaneyekê ava bike. Her du alî di nava tekîliyekê xurt dane İran û Tirkiye bazirganiyê di nava xwe de pêş dixin. Her sal bi milyonan kes di navbera İran û Tirkiyeyê geştan dike. Yani turizm. Fidan li ser gotinên Iraqçî yên di derbarê vekirina konsolosxaneya İranê ya li Wanê de jî wiha got em bi kelecan bi heyecan li benda vekirina konsolosxaneya li Wanê ne min soz daye heftayê xwe eger ew were ez ê jî biçim wê derê em ê bi hev re konsolosxanê vê bikin bi merasimekî. Fidan diyar kir ku wî ji Iraqçî re gotiye Enqere di danûstandinên nukleerî de tim li cem Tehranê cihgirtiye. Yani rast nabêje. Hakan Fidan diçe Avrupayê tiştekî din dibêje, tê Îranê tiştekî din dibêje. Divê armanca me ew e ku İran di çarçoveya hukûqa navdewletî de bi çareserkirina pirsgirêkê re ji cezayan rizgar bibe, entegrasyona heremî duwarê aborî û qadê din de bilez berdewam bike û di derbarê Kurdan de jî axifiye. Yani ji İranê dixwaze ku di meseleya di siyaseta li hember Kurdan de li cem Tirkiye cihê bigire. Yani Tirkiye biryarên çi wa digire bila İran jî wisa bike. Niha Wezîrê Karê Derve İranê Abbas Irakçî jî di wê civîna çapemeniyê de daxuyanî daye ka em biderin ew çi dibêje. Tabii kêfxweş e. Mesela gotina xwe ya pêşî behsa Partiya Karkerên Kurdistanê PKK dike. Dibêje em pir kêfxweş in ku PKK çek berdaye û ew jî tevgera siyasî Kurd PKK weke terör pênasê dike. Em bi kêfxweşî çekdanîna PKK pêşwazî dikin, em piştgiriyê didin paxişkirina Tirkiye ya ji terörê. Mesela. Hevalno. Niha ez çi ji we re bêjim? Milletê herî mağdûr yê Rojhilata Navîn milletê Kurd e û ji aliyê dewletên herî terorîst ê Rojhilata Navîn de jî weke terorîst tê binavkirin. Niha mirov çi wa bêje? Mirov çi wa ji nav derbikeve? Dewleta İranê mehê 1500 însanan darve dike. Mehê. Salê derdora 20,000 însanan darve dike. Ev însan jî însanê wî ne, hemwalatiyê xwe. Vê dünyayê de kîjan dewlet salê 20,000 hemwalatiyê xwe dikuje. Ji ber çi? Ji ber fikrê wan ê siyasî. Hemî ne Kurd in, Faris in jî. Yani İran ferqê naxe navbera Kurd û Farisan kesekî din. Li hember rejîmê wî temamen te darve dike. Rastî ev e. Dewletekî bi vî şiklî, dewletek terorîst tê tevgera pîroz, dewa pîroz a milletê Kurd weke terorîst pênasê dike. Aha Hakan Fidanê we jî di nav de. Yani dî jep nake ez bêjim Hakan Fidan Kurd e, Tirkiye çi tebeyên mesele ne Kurdbûna wî û Tirkbûna wî ye. Mesele yani vicdan tune vicdan miriye. Ji ber vê ez dewleta Tirkiye tim weke sextekar pênasê dikim. Sextekarim vana. Tên bi Kurdan ra tiştekî dibêjin, diçin derve tiştekî din dibêjin. Hakan Fidan çima çûye Îranê? Yani bu hûn bawer dikin ji bo vekirina deriyê sînor çûye Îranê. Ne wisa ye?
hemî di derbarê vê pêvajoyê de ji Îranê dixwaze li cem siyaseta dewleta Tirkiye cihê bigire. Li hember projeyên Amerîkayê cihê bigire. Türkiye diruye û ez dibêjim qey ew ê wenda bike. Diçe cem Amerîkayê cuda ye, diçe cem Îranê cuda ye. Em bidomînin hevano, Iraqçî wekî din çi gotiye? Ê Hakan Fidan me got. Na yê Iraqçî em bi kêfxweşî çekdanîna PKK pêşwazî dikin, em piştgiriyê didin paxişkirina Tirkiye ya ji terorê. İran amade ye peymana gazê ye bi Tirkiye re dirêj bike. Hevkariya duwarê enerjiyê de bi pêş bixe. Aramî istiqrara Sûriyê girêdayî parastina yekparçayî Axavê ye. Gefa herî mezin ji İsraîlê tê. Tabii çavê Tirkiyeliyê gazê ji Tirkiye ji Îranê bigire. Ew jî heye. Türkiye niha bê enerjî maye. Ahmet Malazgirt'ta Fehmando fermandarê HPG ka çi dibêje? Fermandarê HPG hevano ez hema wî jî bînim ser ekranê. Îdî hûn jî fermandarê xwe nas bikin. Ji xwe hûn nas dikin de dîsa jî mirov bîne. Yani wî royê HPG navî hebû navî Malazgirt e. Yani Malazgirt navçeya Mûşê ye. Ama dibêje ez li Mûşê mezin bûme lê ez bi xwe ji Amedê me. Li Amedê hatiye dunyayê li Mûşê mezin bûye li Malazgirtê. Ji ber vê yekê navê xwe kiriye Amet Malazgirt. Ji fermandarên Payebilind yê Partiya Karkerên Kurdistanê fermandarê HPG Amet Malazgirt diyar kir di pêvajoya bi Tirkiye re rêxistinê gavên dikevin ser milê xwe avêtiye. Heta niha rêberê tevgerê çi gotiye PKK aniye cî. Niha heta ku Abdullah Öcalan yani dibêje serokatiya me eger neyê berdan heta ku Enqere gavên şember gavên xuyangî navêje em ê tu gavekî nû navêjin. Beriya niha bi eynî awê rêveberên dinên PKK jî gotibûn. Yani aniha ji bo me êdî berdana fîzîkî Abdullah Öcalan e. Ew neyê berdan biryarên ku me girtine jî em pêk nayînin di pratîkê de. Mesela fesihkirina PKK jî biryarekî ye. Di pratîkê de tune ye. Pratîkê de ev biryar nehatiye cî. Yani PKK niha fesihkirîn me. PKK hêjî li jiyanê ye. Mesela PKK tevgera Kurd em bêjin bi giştî biryar daye çekan berde. Ama hûn jî dibînin di pratîkê de çekberdan tune ye. Vekişîn heye ji hin hereman ev biryar e ama di pratîkê de tune ye. Çima? Ji ber ku pêkanîna van biryaran temamî girêdayî serbestiya Abdullah Öcalan e. İşê dewleta Tirkiye tune ye bibêjin PKK çekandaniye xwe feshekiriye tiştekî wisa tune ye. Hela bila dewleta Tirkiye erkên xwe bîne cî, wezîfeya xwe bîne cî, tiştê ku dikeve ser bîne cî, paşê biryarên PKK tên pêkanîn gav bi gav. Ew jî dîsa hin girêdayî hin şert û konjonktûran e. Wisa nerehet e. Wisa hêsan ne. Rêxistinekî pêncî salî bi urf û adetekî kevneşopiyekî mezin dibe, xwe bi rêxistin dike. Bi deh hezaran mîlîtanê wê hene. Ji nişka ve nikare biryareke radîkal tam berûva jî bigire. Amet Malazgirt li ser pêşhatiyên dawî ên di derbarê vê pêvajoya çareseriyê de di derbarê vekişîna ji Iraqê agahî dane Ajansa Nûçeyan a Fransayê AFP. Ya şaş nivîsandine vekişîna ji Iraqê ne ya? Ji Iraqê kesek ve nekişe pêvajoya çareseriyê û vekişîna qismî ya ji Bakurê Kurdistanê. Ez nefret dikim dema dibêjin vekişîna ji Tirkiye. Ya eleqa Bakurê Kurdistanê bi Tirkiye tune ye. Navê Bakurê Kurdistanê dibe merû biparêze. Vekişîna ji Bakurê Kurdistanê. Li ser rewşa heyî a pêvajoyê çi dibêje?
hemû gavên ku rêbera xwe dabûn destpêkirin hemî hatin bi cîhanê. Ji neho pê ve, ji aliyê me ve gavekî din wê neyê avêtin. Daxwaza sereke ya tevgera me azadiya Öcalan e. Fermandarê PKK'yê teqez kir êdî dora avêtina gavan ya Enqereyê ji neho pê ve em ê li benda dewleta Tirkiye bin. Em ê lê binerin, em ê bişopînin. Aliyê ku divê gavan bavêje êdî ew in. Tiştê ku ji me hatiye xwestin me aniye cih. Daxwaza sereke ya rêxistinê berdana Abdullah Öcalan ve hed cara dibêje. AFP, Ajansa Nûçiyaniya Fransayê re dibêje. Yani dünya alemê bihîst PKK çi dixwaze. Ahmet Malazgirt her wiha diyar kir ku PKK berpirsyariyên ku dikevin ser milê xwe anîne cih dora dewleta Tirkiyeyê gavan bavêje. Rêbera ku xwest ku PKK kongreya xwe bicivîne erê. PKK ev yek kir erê. Xwe fesih kir erê. Şarê li Herêma Zapê 5 salan ajot. Dewletê hewlda gerîlayan tasfiye bike ji welê rabike. Di nava 5 sala da bi ser neket. Rêbertî got ji xetên şer vekişin. Em vekişin. Me çekê xwe radest nekirin. Me bawekî sembolîk ew şewitandin bi qismî. PKK berpirsyariya ku dikeve ser milê xwe anî cih. Lêbelê dewletê hîn gavê şêmber navêtiye. Eger dewleta Tirkiye bi rastî biratiya Kurd û Türkan diparêze, gava yekem ya ku divê bê avêtin azadiya rêbera xwe ye. Na ev röportaja ku hatiye belav kirin Ajansa Nûçiyaniya Fransayê de bi temamî li ser serbestî Abdullah Öcalan e. Îdî hatiye li wê derê asêbiye sekiniye. Dem Partî hevano aşiqê celladê xwe ye yan na. Çi ye? Daw çi ye? Mesele çi ye? Mesele hevano Özgür Özel derketiye dibêje Dem Partî bi AKP re tifaq çêkiriye. AKP dijmin e, Dem Partî aşiqê dijminê xwe ye. Yani AK Parti cellad e. Cellad insanê ku dar vedike nîgî xel kursî dixe cellad ew in. Dem Partî aşiqê celladê xwe ye. Jê re dibêjin sendroma Stockholmê navê vê ye. Wextê ku merû aşiqê celladê xwe be, aşiqê kujerê xwe be, ya jî tu dîl tê girtin, esîr tê girtin, piştî demekî tu aşiqê kujerê xwe dibî. Ew ku te dîl girtiye. Veya psikolojiyê de cî wî heye. Wisa dibêjin. Yani ew jî dibêjin sendroma Stockholmê ye navê wî. Îja em binerin Dem Partî çawa bersiv daye ve sûcbariyekê pir cidî ye. CHP kiye ji bo Kurdan? AKP kiye ji bo Kurdan? Mesela AKP kujerê 22 salên dawî ye. Lê CHP 7 salên dawî. Ders, Zîlan. Hemî komkujiyê ku tê bîra Welbakurê Kurdistanê ji darvekirina Şex Saîdan bigire ew hevalê wî heta mesela Dêrsimê û heta ku AKP hat ser hikm. Aniha jî dewleta Kurd di destê CHP de ye. Çi mana? Artêşa ku operasyonên berfireh pêkanî di dema Tansuçîler, Doğan Güreş wan da hemî di kontrola CHP de bû. Artêş CHP'yî bû. AKP û CHP ji bo me Kurda feq nake. Heqet feq nake. Cellad celad e. Her du jî celad in. Ji bo me ya mühim ne partiye? Dewlet e. Dewleta Tirkiye. Ji em binerin Dem Partî çawa bersiv dide? Parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê Mehmet Kamaç bersiv da gotinên Özgür Özel yên sendroma Stockholmê û got wextê ku doh celladan ji bo Kurdan sêdar dadanîn ê ku piyê xwe li kursiya Kurdan dida CHP bû. Em celladê xwe baş nas dikin. CHP ji pêvajiyên aştiyê ditirse. Serokê Giştî CHP Özgür Özel piştî ku kongreya partiya xwe carekê din pêkanî û di wê derê de carekê din hat hilbijartin wekî Serokê Giştî li ser hevdîtinên nû li ser pêvajoya nû ya çareseriyê
rexne le Dem Partiye kiribû gotibû sendroma Stockholm'e dibin tesîra sendroma Stockholm'e de ye Dem Parti. Ez daxwazê ji we dikim ku tûşê sendroma Stockholm'ê nebin gotibû Özgür Özel. Nebin evîndarê wî celadê ku hundoh bi zorê ji destî wê rizgar bûne. Behsa AKP dike. Ka min êrin Kamaç çi dibêje? Mehmet Kamaç. Bila herkes vê zanibe. Dema Kurd siyasetê dikin bi zanebûn, bi hesab, bi kitaban siyasetê dikin. Bi hesab û kitab. Lê em vê bi zelalî ji Özgür Özel re dibêjin, wextê ku duh celadan ji bo Kurdan sêdar dadanîn, ê ku piyê xwe li kursiya Kurdan dida CHP bixwe bû. Eger Selaheddin Demirtaş û siyasetmedarên me îro di girtîgehê de ne, ji ber ku CHP piştgirî daye celadan lewna siyasetmedarên Kurdan da hepsê dane. Em ne aşiqê celadê xwe ne. Kamaş destnîşan kir ku piştgiriya wan ya ji bo CHP di hilbijartinan de ne ji ber hezkirinê bû. Ji ber stratejiyeke siyasî bû. Yani me destek dawe di hilbijartinan de Dem Parti, HDP destek da CHP ne ku me jê zêde ji we hez dikir. Stratejiya siyasî wisa pêwîst bû. Em sendroma Stockholm'ê gelekî baş dizanin. Kurd tu carî nebûne aşiqê celadên xwe. Celadên xwe baş nas dikin. Kurdan dîroka xwe ji bîr nekiriye. Dema Demirtaş gotibû em ê kevir dayînin ser dilê xwe û em ê piştgiriyê bidin CHP, ev ne bê hesab bû. Kurdan dixwaz celadê xwe tek bibin. Li aliyê din kî diaxe Sezgin Tanrıkulu. Ew jî Kurdê Amedê ye, parazvanê mafê mirova ye, wekîlê CHP ye. Dibêje me di bernameya xwe ya nûh de cih daye zimanê dayîkê, yani cih daye Kurdî û welatîbûna wekhev. Kamaş behsa wê jî dike, helbesta xwe ya li ser vê mijarê jî anî ziman. Dibêje eger gotinên Sezgin Tanrıkulu û CHP rast bin, ev pêşketinekê mezin e, baş e. Lê bawerî bi gotina tenê naye. Dema siyasetmedarên Kurd dihatin girtin Sezgin Tanrıkulu û partiya xwe CHP ku derê bûn. Çima wan xala demokrasî û azadiyê nedikir wê demê? Dema Komisyona İmraliyê dihat avakirin çima CHP tevlînê bû? Ez jî gotinekî lê zêde bikim. Wextê ku AKP hêjî dijmin bû, HDP di wan şertên zehmet de çû Kiliçdaroglu re hevdîtin pêkanî, çima Kiliçdaroglu tenazül nekir bi hevserokên HDP re fotoğrafekî jî bikişîne. Ew xwast partiyên faşîst hatin dora CHP kombûn, bu 6 partî bi hemyara kêf û henek rojekî jî newêribû bi HDP re fotoğrafekî bikişîne. Çima? Heta ku Dewlet Bahçeli destê xwe dirêjî HDP nedikir, CHP xwe nêz nedikir. Yani dixwaze bibêje CHP ne xwedî siyasetek arzî ye, ne bi serê xwe ye. Eger atmosfer nerm be heye, nerm nebe tune ye. Tirsonek ye. Di wê manê de hevanda. Yani bawerî bi gotina naye. Dema siyasetmedarên Kurd dihatin girtin Sezgin Tanrıkulu CHP ku derê bûn. Çima wan xala demokrasî û azadî nedikir wê demê? Dema Komisyona İmraliyê dihat avakirin çima CHP nehat tevlîne bû? Besê hozat jî do behs kir. Hê jî derî vekiriye dikarin werin. Dikarin werin têde cihî bikin. Bila xwe rehne bikin, bibêjin temam em jî amade ne biçin İmraliyê. Eger bibêjin di hilbijartinên pêşme de heqeten dikarin desteka Dem Partiyê bigirin. Kurd naxwazin piştgirî bidin AKP. Mesela ê min bi xwe ez di vê kanala xwe de ez ê tim bibêjim Kurd piştgirî nedin AKP. Çünkü AKP xwe ispat kir ku başiya Kurdan naxwaze. Eger AKP, MHP ji bo menfaetên xwe mecbûr mane bikevin nava vê pêvajê, wê demê bila kerem kin bi piştgiriya xwe, bi alîgirên xwe, bi dengên xwe piştgirî bidin vê pêvajê, ne bi dengê min. Ez naxwazim MHP û AKP bi dengê min xwe bihêz nîşan bidin û werin di vê pêvajê de li ser masê di müzakerê de li dijî min dîsa tê bikoşin.
Bila heqê Kurda ev be bila ne ev be. Na. Hêza te çi ye li gorî were ser masê. Dem Partî xwedî çiqas hêz ye bila bi hêza xwe were ser masê. Herkes bi hêza xwe. AKP eger sedî deh digire hêza AKP eger tune be bila neyê ser masê. Bila partiya esasiya Tirkiye kî ye? Ew were ser masê. Ji ber vê muhatabê rasteqîn mühim e. Ya rast yani. CHP îtimala desthilatbûna xwe li ser piştgiriya Kurdan dibîne. Yani piştgiriya Kurdan nebe CHP nikare bibe hikûmet. Dema dibîne ku pêvajiyekî nû dest pê dike ditirse. Dibêje ez ê piştgiriya Kurdan wenda bikim. Şansê min ê desthilatariyê êdî namîne. Dem Partî dibêje hevan no em siyasetê ji bo azadiya Kurdan dikin. Niyeta me kifşê vekiriye. Em ne dijberê desthilatê ne. Em siyasetê ji bo desthilatariyê jî nakin. Em siyasetê ji bo azadiya milletê Kurd dikin. CHP li gorî wî bila pozisyona xwe bigire. Hevan em biçin Vartoyê. Ez vebim Vartoyê. Deqekî. Ez dixwazim em biçin Vartoyê. Em diviya temaşekin. Serdar sen burası taşlık ama. Serdar Bey'te. Ayta esma. Sen de ikinci ol. Kazıkla ben alsam. Birer tane bırakayım. Alma ya. Ben kazık şey yapayım. Sen kaz ben alsam. Ben kazık bırakacağım. Ulan son yemesini biliyorsunuz. Ekmeği niye bilmiyorsunuz değil mi? Ekmeği niye Hayır biliyorsunuz? beraber olalım yani. Ay, Getir getir şundan uğrayayım. Bir de bak. Uğrayayım şundan. Ya ne yapıyorsun sen? Ben aldım. Kesmesinden bardağı tut. Nerede keselim? Ya 2-3 adım arayla. 2 adım atıp ekleyebilirsin. Bana ortada şunu. Ya vanaçma Tirkî daxivin ya. Meru Vartoyî be. Meru çima Tirkî daxive arkadaş. Li gimgimê 30,000 darên ber wê hatin çandin, hatin danîn. Komeleya Ekolojiya Wanê. Wan Eko Der jê re dibêjin. Di çarçoveya kampanyaya xwe ya bi duruşmeya berrûyekî jî tu kom bike, berrûyekî jî tu dayîne li navçeya Mûşê gimgimê 30,000 darên ber wê danî. Armanca komelê ew e 700,000 darên ber wê dayîne. Çima tenê darê ber wê? Di çalakiya çandina daran de li geliye Goşkarê endamên Komeleya Ekolojiya Goşkarê Komeleya Elewiyan ya Demokratîk Dat a Mûşê gelek welatî hatin tevlîbûn. Piştgirî dane van xebatan. Xebatek xweş e. Ya yani ortada. Bence sen bir üste geç. Ben kendi kendime ekeyim. Bu da rahat. Onu da deneyimlersin. Bak koymuşlar. Değil mi? İnşallah Gustav Baba sahip çıksın. Çay çıkmış makineyi. Ayten. Ve? O da. Yani. Her şeyi topuklara atıyorsun.
malzeme yok. He. Bak böyle yedi değil mi? Oğlum nerede? سی و هفت ساله از نچومه وارتوی ما بیری کری بو مخواست تمام دیمن تماشا بکن بوجی بدم تماشا کرم هیوی تکمل گردلی و به مالا و آوا گلک سپاس تکم شبو علاقه و هر هبن جبیر نکن هوانو هم ببن آبونه هم ببن اندامی کانالی پر کیف خوشت بم مالا و آوا هر هبن به هیوی روژن خوش آزاد دم باش